Temaşvanên me, em li gundê Dawidiyê ne. Em derbasî malekê bûne. Her du dayik jî her yekesî bêjing dest xwe kiriye. Kemûnê xwe li bêjingê dixin. Merheba yadê. Ehla û sehla ser çavê min baş in tu sax bî abo. Ehla û sehla ser çavê min hatine navê min Neceh. Oy ser çavê min, ser serê min. Merheba ji te re jî. Ehla û sehla. Navê te bi xêr? Melke. Ser çavê min. Wîn dibê bêjing. Kurmancî navê bêjing e. Her kes dibêje bêjing. Te dît çawa em dibêjin dema tu behsa tişkî dikî her deverek tişkî jê re bi navekî wê dibêje. Ama bêjing bi kurdî ye. Tu biçî ku derê bêjing bêjing e. Berî erê. Bêjing edat û teqalîtê bav û kalê me ye. Erê bêjing e destar ne. Destar bava gund heye? Li gundê kêleka me heye. Bava tune? Na wela li gundê kêleka me heye destar. Tedî hev berê tê bîra min di her malekê de duduya sê em her gundê de sê destar hebûn. Ji kevir çê dikirin. Erê. Danî. Berê berê. Erê. Danê xwe lê dixistin. Mîrkut hebû. Kevir heye mîrkut danê meyrê çê dikirin pîrek davên ber hev. Erê. Gava Tê bîra te çi digotin? Dibê himo hayê dan kutayê danê kê yê ê meyrê yê. Mele ne xwe besî me ye. Tu ji gund e lê bûka gund e? Ez bûka gund im. He, tu ji ku ye? Ji Amûdê me. Ji Amûdê bi xwe? Eh, erê wala. Ê baş e. Ê tu çend salê te tu li vir e? Çend salê me li dor 50 salê min qediya. 50 sal. 45 50 e. Erê wala. Na Amûdê bi çi tê naskirin? Ehlê Amûdê? Çi nê tê naskirin? Di orta şar'ê dimeşin seyare bi du wan xwe nadin alî. Dema tu li Amûdê tu ji we bû? Erê, erê. Adat û teqalîtê xwe û cîrantiya xwe û ehlê Amûdê ciran xwe ji girtî. Piraniya rewşenbîr in, seqef in. Erê, ji heme hawa de erê wela. Yadê niha sal sal di vê demê de Wîn bêjing dikin. Erê wela. Wînê çi bikin piştre vê kemûna? Kemûna xwe me ana bêjing bikin paqij bikin û bi xêr inşallah dehê sibatê em ê bibizirînin. Û kama Xwedê Xwedê rehma xwe jî bide. Em bende rehma Xwedê in. Erê wela. İnşallah bibe. İnşallah. Rastî jî îsal baran gelek em ê jî dereng ma. Yani hebû bes ne wek her sal. Na na ne wek her sal. Erê wela baran gelkî exirî payîz xêr ki neket. Erê wela.